Temam kevt kişi. Bi navê Xwedayê şev û rojan, bi navê Xwedayê erd û esmanan, bi navê Xwedayê ku ez dame wê min bimirîne. Guhdarên delal, ev ê ku hûn dibînin gor û mezelê Evdalê Zeynikê ye. Çima dibên Evdalê Zeynikê ji ber ku bavê wî wefat kiriye, dayika wî maye, Kurd bi navê dayika wî didine xwendin jê re dibêjin Evdalê Zeynikê. Qit'ekî ji hîkaya û çîroka Evdal bêjim balkêş e. Ku çawa bûye dengbêj wî tenê ji we re bêjim hinkî pêş de were. Lewra ez hîkaya Evdal û çîroka wî bi saeta dizanim. Xwedayê mezin kerem bike ez ê bêjim wexta ku ez hîkayekê dibêjim bi hev re têne ber lêv û zimanê me û divê min bêje û vê min bêje. Evdal wexta zarî ye umrî dibe 20 salî û dizewce. Rojekê di xew de dibîne wê çaxê Evdal dengbêj nîne. Ne kilama zane ne dengî wî xweş e. Evdal şevkê di xew de dibîne ku garisê spî ji devê wî de tê xwarê. Diçe ba melayê gund û dibe Seyda tu karî şîrove bikî min xewnek dîtiye. Mela dibêje Evdalê bin xewna te tebîrcî wî Hezretî Yûsuf pêxember be. Evdal dest bi xewna xwe dike û jê re dibêje. Got Seydayê min min dî garisê spî ji devê min de mîna ava misîk tê xwarê. Seyda jê re got Evdalê min tebîrciyê te Yûsuf pêxember be xewna te ev e erge te deh saliya xwe de bidîta tê bibîye alimekî bi nav û deng heta dinya hebiya Kurdayê behsa te bikirina. Erge te di 15 saliya xwe de bidîta wê Xwedê Teala te bikira dixtorekî zeh mezin hekîm heta Kurd hebûne wê behsa hekîmiya te bikirina ku çawa behsa hekîmiya Luqman pêxember dikin. Erge ku te di 20 saliya xwe de dîtiye tê bibî şairekî mezin, dengbêjekî mezin heta ku Kurd li dinyayê hebin nav û dengê te yê hebe. Evdal jî dibêje ka ez ne dengbêj im, ne dengê min heye, ne yaziya min heye. Mele dibêje xewna te ev. Emrê Evdal dige dora 25 nexweş dikeve dikeve nava ciya. Nexweşîna ka ne baş. Wê çaxê jî odekî tenê bûn herkes dihatin ber nexweş û duniştin û çixara dikişandin nexweşîna hebûye jî zê zêde dikir. Rojekê pîreka wî dibîne deng ji zikê Evdal tê sê roje ne xeber dide ne xwarinê dixwe. Guhê xwe dide ser zikê wî mîna avê aşa xurîne avê aşa jê diherin. Jinik baz da ba cînarê xwe dibe Evdal dimire jinka cînarê wan jî tê guhê xwe dide ser zikê Evdal dibîne dengê ava aşa tê. Hevalê li gundiya dadixin gundî tev têne ser qebra vî camêrî yanê ser mala vî camêrî. Evdal qederek dimîne bi xwe hişyar dibe, radibe li ser cihê xwe rûdinê ku dora wî tev gundîn in. Xêr hatina wan dike, kêfa gundiya teva tê ku dibe Evdal baş o. Belê wexta nexweş e her yek tebîrekê lê xwe yek divê bayê cina ye, yek divê ta ye, ta mirinê ye, yek dibêje bi cina ketiye, yek divê ser êş e, yek dibêje dil êş e, yek divê zerik e, her yek ji xwe tiştekî dibêje li gora hekimiya wê çaxê. Evdal pîreka xwe re dibêje nan heye got belê min şorbe çêkirê got şorbekê bide me ez bixwim ez birçî me. Jinik baz dide ku here sehana şorbê bîne. Jinik sehana şorbê tîne dide ber Evdal. Evdal tê şorba xwe dixwe li ser cihê xwe rûdine destê xwe dide ber guhê xwe kilama dibêje. Gundî dibêjin Evdal pepûko tu vî dengî ji ku derdixî? Te ne deng hebû. Evdal jî kinik e, bejin kin e. Te di ku de ev kilam li ser me derxist ku bi xêr hatine sohbeta me hatine pirsa min hatine ser têdana min. Evdal got wele ana ez xew da ve min dî kalekî extiyar hate ber min rûdanek spî şaş û cube lê ne got ji min got Evdal kurê min rave law. Êdî wexta kilamê te ye rave dengbêjiyê bike. Û hema ez rabûm û kilam xwe ber tên ber devê min, dengê min jî xweş bûye ji teref Xwedê re min kilama got. Ewa jî mêrga quling e ku quling li wê mêrgê Ew mêrga hêşîn hûn dibînin ewra quling li wir şevekê qîrqîra quling tê Evdal ji Temo re dibêje law here ew jî qêdê bavê te kal bûye ya baskî işkestiyê here wî bîne. Lê belê Temo kurê Evdal nîne ji ber ku Temo sê mehî. Di xelayê de li ser rê dibînin. Evdal Temo tîne malê ba pîreka xwe dibêje tê vî lawikî xwedan kî mîna zarokê min lê binêrî. Temo jî pir qencî û îkramê Evdal dike. Evdal ku da biçe bi destî digirt dibir dihanî loma ku Evdal jî kilama davê ser Temo navê ser zarokê xwe. Mêrga quling jî ew mêrge ku dibê quling hatin şeşin per û baskê wan bineqşin kilamê wisa ser quling heye. Em bi hev re yê ku li min guhdarî dikin gelî dost û hevala bi îzna we be em bi hev re Fatihakê ji ruhê Evdal re bixwînin. Ji ruhê Evdalê Zeynikê re El Fatiha. Xwedê rehmê li te bike, Xwedê dilê te şad bike. Em bi te ser bilind in, dengbêjekî herêmî zehf bilind û navdar û mezin î. Xetayê te, gunayê te, kêmaniyê te çi hebin Xweda lê bibûre, bi xatirê te jî emanetê Xweda bî, Xweda bi te re be, Xweda qiyametê bi te re be.